Benim İrol navçaya geriye koyan ya sebişerler ve müze etnografinin yami ya taybet min xaniye koye jibahu bapira me mayi min bakşi müze etnografi kiriye du sala min gelüperin devera navçaya koyan çi bikirin, çi bixwestin, çi bi alîkarî kirin xwe baxş anîna vê derê ev mavê du salan de nêzîkî 1000 parça zêdetir min li vê derê tomar kiriye. Em dixwazim hema ji cilûbergan dest pê bikin. Ev cilûbergên ên devera me şir nexin. Evane çend cure cilûbergên dayîkan in. Ên zamanî berê modela wan çoyîne. Êdîl xwe nakin. Me ji wan dayîkan rica kir. Me got diyarî müzeyê bikin. Ev şûtik ya jere şûtka gelemûsî dibêjin. Evane ji cilûbergên êşin devera şir nexin bi lewendînin. Eglebê wan bi lewendînin, lewendiyê wan jî bi taybetin. Ev çöxkê devera hem botan û hem behdînan her du herêm êwan wisa li xwe dikin. û ev ji şerûşapîkekê êdî em bêjin neslê wan wekî me, wekî zimanê me êdî nemaye. Hêdî ber bi wendabûyînê ve diçit. Ketiye haletî antîkayê îro li müzeyê me bicih kiriye parastiye. Evane çend cure ew in. Evane êdî nayên çêkirin. Ev ji herê buha û bi qîmet ev bûn. Ev jê re sê mekîk dibêjin. Heta heft mekîk evane ji vê derê vedigirin. Heft ev gul lê hene. Ji vê derê dibêjin sê mekîk, 4, 5, 6, heft. Evane jî êwên in. Aynen ew çoxik ême botane. Ev botane belê. Ev jî ê devera hewremana jê re soran hinek kolabax dibêjin, hinek jî ferencî dibêjin. Ev ê devera wan e. Ji dara Gûzê hatiye çêkirin, ev ê birinc ye. Birincê xwe li vê derê diqutin. Coniyê ji dara ye. Ev jî ê kevira bere, ev ê dankutan vê derê çê dikin, ê birincê jî li vê çê dikin. Birinc nabe ku tu li vê derê biqutî, çünkü wê hûr bibe. Evane jî milkes, gêzing, kinöşek ên wî zamanî me li vê derê kom kiriye. Evane jî çerxa êşin, çerxa aşiye. Di beravekê de hatibû terkirin xirbe aşekê de hat min wî peyda kir. 15 kilometre ji vê derê ji vê müzeyê dûr min anî danî vê derê. Evane jî çend cure destar in. Gêrise em dibêjîne. Evane haletên cotkirinê ne. Ev ji sindoqekê ji dara Gûzeyê ji 1800 ve maye. Nexşekî pir xweş gelek zehmet pê vekişandine ev nexşê lê hatî kirin. Evane jê re qoq dibêjin. Qoqê şîr zamanî berê heta salên heştê jî li navçeya me gelek imkanên firax û aman nebûn ku şûna vana biçin bêrî bibin pê şîrê xwe bidweşin. Evane bi imkanê xwe bi darên gozin, tûyên zaçî wisa çêkirine bêrîvan xwe re dibirin. Her bêrîvanekî qoqekî şîr hebûn. Pê şîrê xwe didotin û li vê derê dikirin meşka xwe û pêtanî. Çend cure ew in. Ev jî cerek ji dayîkên êzidiyan ve maye 1800 de wekî zanin ev sembola remza roj e û ev ji tîrêjên rojê ne. Belê. Di destê me de wekî em bêjin mînak tenê şûna dayîkên êzidiyan yan jî êzidiyan ve mayî. Destê me de tenê ew heye. Evane kelene, evane jî kelenin ev ji rûviyên pisîkan, kitikan hatiye çêkirin. Ev kilît sistemekî ya kilît ez mînak nîşava bikim. Ev dîwar ola
ev ji qol dikirin. Mesela wextê qol dikirin nav yewsa çi wextê derî vekin. Wextê derî bête girtin, wisa ev tu vê qulê re çi qula din ra û li vê derî ji tiştekî pê asê dikirin ku derî venebin. Piştre ev kilîtên dî derketin. Ev piştî wan ev derketin. Ev ji kilîtekî em bi wekî bi şîfreya ev derketin. Ev mekanîzma hundir e, ev jî ê derve ye. Milhêvin, heskin, çemçikin, piştî kilîtên wan ji van salên dawî em ji salên 1900 de hedadên me hêsinkarên me evane çêkirin. Sê hêsinkar di gundê me de hebûn, evane ên wan e piştî ev kilît evane derketin. Ev jî jê re cercere yani cüreyekî cercere yani. Evanê çend cüre destarin em gêrîse dibêjin, hinek destar jê re dibêjin. Wekî dê kam bikevin hundir ev ji têrên zamanî berê evane êdî nayê bikaranîn, nayê çêkirin. Evane den hinek jê kûp dibêjin, kûz dibêjin. 22 jinên ên vê taxa me jiyana wan bi çêkirina van cer û den û evane hinek li vê derê çêtkirin û difirotin bi genim ser bi ser difirotin. Evane hemû destxetên jinên me ên vê taxê ne bawer bike em bêjin hema ev mane min bikaran min berhev kirin. Wekî her malekî de neh deh ji vane hebûn. Lê min xwabin îro çend geliye goyan ez geriya min evane me ev qas peyda kirin. Em işkênandin avê de. Em bêne vê derê jî wekî min bînin ev ji gore ye, gore jê re dibêjin, hinek jî kewar dibêjin. Ev jî kewar e, kewarekî ev nasnama wî pê ve ye 1900 de hatiye çêkirin, ev ji nasnameya wê dizanin ji pênc bavik teslîmê devrî hev kirine. Kewar dibêjin, em kare dibêjin. Heta xweyê wî got zamanî berê wextê esker hatin ketin hinekî qaçax hebûn, deriyê wî mezin e. Gelek caran esker hatin dora xanî diyedin ev ê qaçax mehkûm ravî diketin hundir esker berê xwedanê kes nedîtin diçûn. Yani karekî niştimanî kiriye ev karekî baş kiriye. Gelek insan ji hepsan işkence xelas kiriye. Evane ji devera hewreman evê hewreman e, evê geliye goyan e, ev hewreman e, ev wan e, wan hewreman demançeyekê dilûle ji 1800 ve maye ew şefrek qame dê bêjin ev ji 1800 de ye. Ev jî wekî taqa keçikê ji bo dawetan û xemla xwe wekî taqa li xwe dikin. Ev jî rimin mejiya wê ez nizanim kengê wê hatiye dîtin. Bên vê derê deriyek ji yek parça ji dara guzê ye 1700 de hatiye çêkirin. Em ji xanî serdera reqema xanî hatiye nivîsandin. Em ji wê derê zanîn 1700 de hatiye çêkirin. Ev jî mekanîzma wê ye wekî kilîta li wê derê me dîtî sağlam e pir. Belê wextê bêje em bêje ev kilît hat derketin derxistin dikêşin êdî ev asê dibit êdî nedibebin ne çit û ne diye kilît dibe. Ev jî hinekî destkariyên karê destan ê dayîkên me yên goyiyan e orzon jê re dibêjin. Orzon dibêjin. Ev jî ê karê destan ê devera elkê ne bêşebab modela wan wisa ye modela ê bêşebabiya wisa ye ên me ji wisa ne. Ewane hinekî goreyên rîsin ê hiriye
اف جیرا ساق دبیجن ساق در روزین شاهی و طایبت اوانا نیو گورنا اوانا لسر وی داری جور و جور لخودکن میل خودکن 5 سال عملی ویش بریا 5 سال آتیه چیکیدن تسلیمی میکریه اف جی خاکه ترگاره کی مدل سورانن وکی هند بینن اف جی قلاباغ جی رد بیجن سوران فرنجی و قلاباغ دو ناوی وان هیل ویداری ام جی وکی بوتان چوخک جی رد بیجن ناوک دیجه هیا نهاوی گاوی بیرا منینن چوخک و اف جی مدل کی سورانیه اف ترگال ام جی رد بیجن اف جی لواندیه میرانن لواندیه میران نه بیجن جلوبرگان و دکارن جیوکن نه ثابتن بس این جنان ثابت پیونن یعنی جلوبرگی وان و هاتنه دروتن اف جی ایده برا سوران اف کچکان اف بوکن زمانی بری این دیاربکر آمد یعنی بوکن جهازار نحصادی و مایه دایی که وی تسلیم همین کرد بخشی موزه کرد دیاربکر گو بلا آلیکاریا مجلوی داری بید گل وی در پیوی اف جی آرمیشه هفریشم بیجن اف تخماویه وکی دی اف شال جنو میران یونیسکس یعنی هم جن هم میر خواهد کن اف هر دو این میرانن اف تنه جن خواهد کن شوتکا گلموسی این زمانی دیاری آنده او بندل وی داری این آسوری سوریانی امان چید کرن این وانن او جه هنکی خورجن او جه جره اکی شلو شاپی که این دور عمل خواهد کن اف تایا جیبن انگلیزانن اسکری انگلیز 1900 دا گاوا بریتانیا هاتی روجلات ناوین تایبت له دورا امیجین ولات عربان عراقی جیبونه این مخال که مد چون ویدر جیبونه عبوری خواهد کار و خبات دیگرن او تایا کبن طابطن تانین ویدری دایی که مجبور ساعت چید گیرن yani kare pela vardı diyten. Zamanı beri pela ne bu lastik ne bu? Şunavan ev çetkiren raşik bu. Evece ev kiri zıvısanı ne? Pişti ev lastik hatın çekiren ve kitişteki nun beta kirin. Evece çincilk şeradı bejin. Em çincilk bejini, dü çincilkin, dü cürrana. En debera qars viyali. Veki heylana ev zaraki xwe dikin têde û dihejînin. Ev jî ên devera rojhilatên karî kirmaşanin, dayîkên kirmaşan destxetên dayîkên kirmaşanin ji muzê re kirine diyarî bû min hinartin. Ev jî poşiyê orjinalin li vê derê emirê wî nêzîkî 6 sala 6 sala zêdetir in. Ev jî barzonekî ê devera elkêne bê şebab çend cire barzonin. Ha ev jî dergûşin mehdek, lendek, lanek sêçan navê wan her deverek li gorî wî navrê dikin. Ev jê re em bêjin zincik li gundê me li vê mehelleyê vê taxê çêtkirin. Ev ji bona pîsiya zarokan kuriya wan li rastê wî datirînin. Ev paqij e yani nû ye. Ev jî ji bona destmêja ziraf bikin ev ji danê rastê ev organên wî û pîsiya xwe dikirin wê derê kuriya wan wekî bi zamana net şawetê pir paqij bûn em wisa mezin bûn. Ji niha tevlî ew pirîman za çîk dixin binê wan ew çê dikin. Ev jî şûtikekî cara Trabzonî dibêjinin ev nêzîkî heftê sal e li mala me ev ya rehmetî birayê bû ji birayê me ve maye me li vê derê bicîkî ev jî xwedanka şivanan e xwê dikinê xwedank jê re dibêjin ew jî çend cure ên ji bona nan
ev jî derzîdank wek hûn dibînin derziyê xwe dixine wê derê bi cî dikin çantenin evana hemû ên destxetên jinên me goyiyan hinek dost û heval li Ewropa wekî em bêjin alîkariyekî wisa min nazê min wan çû min got mesela vê tiştî ji min re bikirin kirîn yani alîkariya me hinekî wisa kirine lê ev nabitin têrê naketin têra em bêjin wekî mirov muzexaneyekî muzeyekî rêk û pêk têrê nake evana hemû ên karê destan ê dayîkên me yên vê derê hatine çêkirin îdî neman tenê evana çend nimûne mane belkî herek yek di do li herekî em bêjin yek du dane li malekî mavin xatire hiştibin vê derê berê her malekî de du sê hebûn xaniyê xwe li vana radixistin êdî nemane evana yani em li benda xwebexşanên yekî hinekî dewlemend em bêjin niştîmanperwer xwebexş dest bavêjin me em vê muzeyê li ne şerte îlakî li vê derê li derekî em xaneyekî li gorî mîmariya wî zaman em bêta çêkirin û em van tiştane li wê derê bi cî bikin wê karekî gelek baş be ji ber ku em bêjî di welatê me de ev e yekem müzeya etnografiya tê darxistin û sazkirin